Belê bînerê me em rewşa dawî ji we re ragihînin bi taybet îro êrîşên dijwar li dijî bajarê Qamişlo, Amûdê û Kobanê pêk hatin. Ka rewşa va hersî bajaran çi ye? Piştî êrîşan çi zirar bi xwe re anîne van êrîşan? Agahiyên dawî em bi we re parve bikin bînerên me. Wê ji Qamişlo Serkeft Hisên nûçegihanê me beşdarî bultena me bibe, him jî ji Amûdê Ehmed Umer û ji Kobanê jî Nêvîn Îbrahîm nûçegihana me beşdar bibe. Belê destpêkê Serkeft em ji ba te dest pê bikin. Îro êrîşên dijwar li dijî Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pêk hatiye. Em rewşa bajarê Qamişlo ez bawerim tu ji cihekî beşdarî bultena me dibe, îro ew cih bi xwe rastî êrîşê hatiye. Rewşa dawî agahiyên li ber dest te çi ne? Kerem bikin. Belê Rêdûr, êvar baş bû te û ji bo tevahî temaşevanên Rojava TV rast e. Ez hema ji vê yekê ve dest pê bikim. Ez li çapxaneya Sîmaf im ya li naverasta bajarê Qamişlo ku dewleta Tirk a dagirker îro komkujiyeke hovane li vê navendê pêk anî. Weke ku hûn jî di dîmenên li pişt min de dibînin di encama bombebaranên dewleta Tirk a dagirker de bi rastî jî li vê Navende yan jî li ve çapxaneya Sîmaf ku ez lê me weke ku hûn jî dibînin wêraniyeke gelekî mezin pêk hatiye eger ku hevkarê min jî dîmenan nîşan bidin. Îro dewleta Tirk a dagirker em bibêjin di saetê danê sibehê de na rê dûr niha dema ku em diaxivin dengê êrişeke din jî li bajarê Qamişlo pêk hat eger ku we jî deng bihîst bê beriya niha beriya ku em derbasî vê layfa xwe bibin dîsa dengê teqîneke bihêz li bajarê Qamişlo hate bihîstin a niha di vê kêliya ku em diaxivin di vê kêliya ku em di weşana zindî de ne carekê din jî dengê êrişeke bihêz hate bihîstin eger ku we jî li ser ekranê deng bihîstibe bi rastî heta niha hîn em nizanin ew êriş li ku derê pêk hatiye lê dengekî gelekî bihêz tê bihîstin rê dûr dewleta Tirk a dagirker ji demijmêrên sibeha îro ve Bi awayekî bê ser û ber navendên xizmetguzariyê yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bombebaran dike, bi taybetî jî bajarê Qamişlo. Saziyên xizmetguzariyê, xeta trênê ya li bajarê Qamişlo, navendên xizmetê, navendên dûrûtina cilan, satko, cihên belavkirina sotemeniyê û di nav de ev çapxaneya Sîmav ku niha em bi xwe lê ne ku dewleta Tirk a dagirker komkujiyeke hovane li vê derê pêk anî zêdetirî 20 Êrişan dewleta Tirk a dagirker heta niha pêk anîne rê dûr. Ji xwe we anha jî hûn bi awayekî rasterast li ser ekranên Rojava TV dîbinin. Weke min gotî em niha li navenda çapxaneya Sîmaf in. Li vê derê dewleta Tirk a dagirker komkujiyeke hovane pêk anî. Balafirên dewleta Tirk a dagirker li ev navenda çapxaneya Sîmaf ku weke navendeke rewşenbîriyê ye, endamên wê ji bo pêşxistina rewşenbîriyê em bibêjin pirtûkan çap dikin. Pêdawîstiyên dibistanan çap dikin, ji bo zarokan dişînin, ji bo zarokên ku di kampan de dijîn ji wan re dişînin. Dewleta Tirk a dagirker navenda çapxaneya Sîmah bombebaran kir. Ji xwe di encamê de jî li gorî agahiyên ku me wergirtine, di encamê de çar xebatkarên çapxaneya Sîmaf şehîd bûne û her wisa hinek xebatkarê din jî birîndar bûne. Rî dûr ji demijmêrên serê vê sibehê ve û bi taybetî ji êvara 23 em bibêjin Kanûnê ve dewleta Tirk a dagirker bi awayekî dijwar êrişî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Ez ê niha dîmenekî nîşan bidim. Ev çapxaneya Sîmaf, ev kovara mizgîn e, ji bo zarokan e. Ev kovar di encama êrişên dewleta Tirk a dagirker de li erdê belawela bûne, wêraniyeke gelekî mezin pêk hatî. Ev kovara mizgîn e ku taybet ji bo zarokan, ji bo pêşxistina em bibêjin asta zarokan li ser zarokên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybetî zarokên kampan dihate belavkirin. Ev êrişeke dijwar gelekî pêk hatiye. Gelek em bibêjin ev çapxaneya Sîmaf bi temamî rûxiyaye ji xwe weke ku hûn jî di van dîmenan de dîbinin erebeyên wê, alavên wê yên çapkirine gelekî hatine topbarankirin û bombebarankirin ji xwe heta Van kêliyan jî dewleta Tirk a dagirker êrişên xwe li dijî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê didomîne. Beriya ku em derbasî weşana zindî bibin êrişeke din jî bihêz hat. Lê me hîna heta niha tam piştrast nekiriye bê ka ew êriş li ku derê pêk hatiye. Rî dûr xwazim careke din amaje bi wê yekê bidim ku di encama van êrişan de li ku zirarek gihiştiye wan. Belê. Belê Rîdûr bi dehan navendên din bi dehan navendê din ji aliyê balafirên dewleta Tirk a dagirker ve hatine bombebarankirin. Li gorî agahiyên ku me bi dest xistine stasyona ew jî yek ji stasyonên elektrîkê di heman demê de yên avê di heman demê de terzîxane ku cilan didirûn û em bibêjin navendên belavkirina sotemeniyê. Eger bi taybetî em behsa taxa Elaya bikin. Taxa Elaya ya li bajarê Qamişlo girtîgeha çeteyên DAIŞ'ê li wê derê ye rîdûr. Ji xwe em tev zanin çeteyên DAIŞ'ê metirsiyeke çawa li ser temamê dinyayê çêdikin. Dewleta Tirk a dagirker li gorî agahiyên ku me bi dest xistin, li gorî ji danê sibehê ve ku em dişopînin sê caran derdora girtîgeha Elaya ya çeteyên DAIŞ'ê bombebaran kir. Ji xwe we jî dît îro Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê siyasetmedarên em bibêjin, yê Bakur Rojhilatê Sûriyê di daxuyaniyên xwe de ragihandin. Di daxuyaniyên xwe de piştrast kirin ku armanca dewleta Tirk a dagirker ji van êrişan zindîkirina çeteyên DAIŞ'ê ye. Bi va êrişa em bibêjin ku li dijî li derdora navenda yan jî li derdora girtîgeha Elaya ya çeteyên DAIŞ'ê pêk hat, em wê yekê bi aşkereyî dibînin ku bê ka dewleta Tirk a dagirker çawa û bi çi awayî dixwaze çeteyên DAIŞ'ê zindî bike ji bo ku carekê din ewlekariya Bakur û Rojhilatê Sûriyê têk be. Rê dûr ji xwe ez dixwazim bi berdewamî behs li wê yekê jî bikim. Yanî li hemberî van êrîşan gelê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê tekeziyê li ser mezinkirina asta berxwedaniyê dikin. Ji xwe îro li vê derê li bajarê Qamişlo bi xwe jî xelk daketin qadan ji dewleta Tirk a dagirker re gotin na. Gotin ku tu çiqas êrîş bikî tu yê tu carî nikaribî vîna me têk bibî, çunku me xwe li ser paradîgma netewa demokratîk perwerde kiriye. Hûn çiqas êrîş bikin hûn ê nikaribin hêza me têk bibin. Xelkê herêmê tekeziyê li ser wê yekê dikin, bi aşkereyî helwesta xwe vedibêjin, rê dûr dibêjin. Çi dibe bila bibe, em ê dest ji axa xwe bernedin, em ê dest ji destkeftiyên şoreşê bernedin heta dawiyê Serkeft ew teqîna nehate bihîst, ew teqîna nehate bihîst li Elaya ye, li taxa Elaya ye, li navenda Sadkobê êrîşeke din pêk hat. Vê layfa xwe bibin, bombebaraneke din pêk hat û anha di van kêliyên ku em diaxivin dîsan jî dengê teqîneke bihêz hate bihîstin rêdûr. Belê Serkeft dengê min dibihîzî? Bînerên me careke din em vedigerin ba serkeft. Niha jî em biçin belê. Serkeft ew teqîna gotebihîst navenda Satkobê hatibû hedefgirtin. Ew êrîşa niha got di weşana zindî de bû. Elaya ye hem jî dawiya navbera Elaya û Qenat Siwês de ye ew navenda ku hatiye hedefgirtin. Ez dixwazim rewşa birîndaran nas bikim. Serkeft îro birîndar jî hebûn te got. Rewşa wan çi ye te agahî Li ba te heye bi taybet nexweşxaneyên Qamişlo îro banga xwîndayînê dikirin. Belê. Serkeft ger tu dengê min dibihîzi ew teqîna gote behs dikir niha gote di layfê de bû li Satkobê li qenat Swês navenda Satkobê bû ew jî ya Sûtemeniyê ye ku xazê û mazotê ji xelkê re peyda dike hedef li wir hatibû kirin. Lê min dixwest ez wê yekê ji te bipirsim rewşa birîndara te egahî li ba te heye ji ber ku birîndar jî îro çêbûne di êrîşên dewleta Tirk de bi taybet nexweşxaneyên Qamişlo îro banga xwîndayînê dikirin serkeft. Rîdur wer xuya ye ku şebeke çû. Biborin pirsgirêkeke şebekê derket. Belê rast e. Weke me jî gotî di encama van êrişên dewleta Tirk a dagirker de li gorî agahiyên ku me bi dest xistine bi taybetî li bajarê Qamişlo 10 kes birîndar bûne û li gorî agahiyên ku me ji çavkaniyê bijîşkî wergirtine rewşa hinek ji wan birîndaran giran e. Ji ber wê yekê em bibêjin li giştî nexweşxaneyên kantona Qamişloyê bi taybetî rêveberên tenduristiyê bang li gelê herêmê kirin ku xwînê bidin ji bo ku qenebe jiyana wan jiyana wan kesên ku birîndar bûne di encama bombebaranên dewleta Tirk a dagirker de ji şehadetê rizgar bikin. Ji ber wê yekê me jî dişopand bi sedan welatiyên herêmê bi tevahî pêkhateyên wê ve berê xwe dan nexweşxaneyên Bajarê Qamişlo li giştî nexweşxaneyên li ser asta em bibêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyê û weke dibêjin bi awayekî xwebexş xwîna xwe dan da ku jiyana wan birîndaran ji şehadetê Baş e serkeft. Em diçim Amûdê Ehmed Umer ew ê agahiyê dawî bi me re parve bike. Ehmed îro êrîş li Amûdê jî pêk hatine. Agahiyên dawî li ber dest e çi hene dikare ji me re rakîne. Kerem bik Ehmed. Belê Rêduryanî êrîşa Amûdê ji danê nîvro de dest pê kir. Di demijmêr 12 û nîvan de hedefgirtina yekem ew jî ew bû ku sala Kerem ya ku şahiyên gelêrî yên sivîl li wê dervêrê çêdibin. Hedefgirtina yekem di 12 û nîvê nîvro de bû. Ew sala kir hedef. Yanî ew sale jî wekî ku min daxuyanî kirin ew şahiyên gelêrî hem dawetên. yên sivîlan li wê deverê çêdibe ew kiribûn hedef. Yanî xwediyê wê salê jî tiştê balkêş di vê dekê de xwediyê wê salê ji xelkê Amûdê ye, ji kesên xiristiyan e. Qaşo ku îro cejna wan bû me me çûn wê salê me hem me dîmenê wê girtin hem me hevdîtin bi xwediyê salê re jî kir. Gotin qaşo ku îro cejna me bû me kêfxweşî şahiya xwe bi cejna xwe re derbas dikir. Lê di dema ku me şahiya xwe dikir dewleta Tirk a dagirker bi balafirên xwe ev cihê yê ku ji Amûdê re tê naskirin ku cihên şahiyên gelêrî lê çêdikin hedef girt. Wekî din jî piştî hedefgirtina vê sala Kerem ya ku li Amûdê tê naskirin cihê kargeha sivîlekî yê bi navê Fawaz Arif yê li Amûdê ew kargehaya jî genim, ceh hem nîsk paqij dike û hem pêşkêşî cotkaran dike. Ew jî kiribû hedef yanî em ema xwe gihişte wê derê jî me hem me dîmenê wê dekê jî girtin. Kesê ku li wê derê dixebitin, malbatek li wê derkê dixebite me bwara dawistand ka çawa çêbû. Xwediyê wê malbatê jî ya kesê ku li wê derkê dixebite daxuyanî kirin ku zarokên wî di wê kargehê de dixebitîn. Dema ku ew êrîş çêbû zarokê wî jî li wê derê hazir bûn. Lê tiştê baş ew bû ku ti ziyanên canî çênebûn tenê ziyanên madî çêbûbûn. Ji xwe piştî hedefgirtina wê kargeha Fawazê Arif, îca vê carê berê xwe da kargeha Rohlat ya Zeytûnan. Ji xwe kargeha Rohlat jî ya penaberekî ji Efrînê ye ku bi salan e ev kargeh li bajarê Amûdê vekiriye. Hem bajarê Amûdê bi tevahî û kesên derdora wê jî dihatin vê kargehê zeytûnên xwe dikirîn. Lê ew jî kiribû hedefgirtin. Me berê xwe da vê kargehê jî. Ji xwe niha bi devê deriyê vê kargehê ne. Ku niha bi dehan xelkên Amûdê jî li vê derê kom bûne da ku wê di van çend kêliyên bê de wê daxuyaniyekê derbarê vê de bidin. Li gorî xwediyê vê kargehê dibêje ku zirarên madî gelek çêbûne, êdî teqdîr dike ku êdî 200,000 dolar li xisareta ya ku di encama êrîşa dewleta Tirk a dagirker de çêbû teqdîr dike. Yanî da ku ez helwestê wî bigirim bêhtir. Niha xwediyê kargehê bêhtir bi min re ye. Belê birêz dema te baş be. Silav û rêz ji bo we. Yanî kesekî sivîl e. Tu ji Efrînê penaber bû ji ber dewleta Tirk a dagirker ji ber ku Efrînê pena dagir kirin. Te berê xwe da Amûdê te kargeh vekir. Li vê derê jî êrîşî te kirin. Helwesta te dikaribe ji me bi kurtasî daxuyanî kirin. Ê bi rastî ez çi bêjim yanî yanî em pê gepê nanê xwe ketine ew gepê nan dixwazin ji devê me bigirin yanî ma çi edaletê dinyê heyî. Efrînê zaten Efrînê ew baş dizanin çi kirin bi serê min. Malê min talan kirin, bîdaata min jî girtin. Yanî mamela min li Efrînê jî hebû bi rastî. Em ketin pê gepê nerê xwe em bên Amedê ji xwe re bireziqin, bieyşin, meîşeta xwe bikin, rojane em pê îdare dibin. Ma 50 60 amil, 100 amil li cem min kar dike. Ev malbat jî gişkî ji vê mamelê dixwe me dixin. Me çi kirî bi dewleta Tirk heta ke bên li cihê medenî xin, cihê sivîl xin. Ez însankî medenî im ji xwe re kar dikim. Li gepê nanê xwe digerin ji bo xwe ji bo zarokê xwe. Ma ka me çi îş serê vê kirî? Îro li me xistin saet û yek û nîv em li karê xwe bûn û îşê xwe bûn. Bi nizîkê 200,000 dolar xesar bi me kirin. Me çi ginêkar kirî? Me çi ginêkar kirî me ji me re bêjin. Em ban dikin li ser vê li ser vê qenatê em ban dikin dewletê hevnetewî Umma Muttehîdê ka mila tedaxul bikin ji bo me em însanên sivîl in. Ma ne cihê eskerayê ne cihê leşkerayê ne cihekî em bêjim tê de hereket heye cihê kar e cihê medenî ye. Xelk ji xwe re tê direziqê cem me alem tê ji xwe re bitaatê dikirê mehelê xelkê hene tiştê xelkê heye. Me çi ginêkar kirî em dixwazin vê nas bikin ji bo vê meselê tenê yanî Efrînê Mala min giş çû, ev vir jî çû, ma ka me çilo bikin? Belê birêz, dema bi kurt em ê helwesta yadê jî bigirin. Ji xwe rê dûr ev jî dayika xwediyê kargeha Rohilat e. Yadê dema te jî baş be? A te jî baş be. Yadê helwestên we yanî hûn kesên sivîl in, hûn ji Efrînê reviyabûn, hûn hatine vê derê dewleta Tirk vê derkê jî wek hedef girtiye. Helwestê we çi ye yanî? Dewleta Tirk em çi bikin em hatin vir re rizqê xwe digerin. Heva 60 sal ne em vî karî dikin, 60 sal ne. Hîn gîna Emîn Hafiz de em vî karî dikin heta niha kalê me hîn dikir. Em li rizqê xwe digerin, em hatin vi derê em li rizqê xwe digerin. Ne Eşewîş nav me de ye, ne YPKê nav me de ye, ne kesik nav me de ye. Însanên me denîne tên dişixilin mana rizqê xwe mala xwe biêşînin. Û saeta we xweş, Xwedê ji we razî be, Xwedê canekî sax bide, hûn tim hebin dinyê. Û eva Erdogan, Erdogan tu çi ji me dixwazî? Jina te Kurd e. Jina te ji Agirî navê xwe Emîne Ayne ye. Û hev Heqim Fîdan e çi ye hew jî Kurd e. Lo tu ney Kurd e. Tu çima li me we dikê? Tu çima li me we dikê? Tu çima li me diqê? Me çi kirî bi te? Em hatine vi derê. Em rizqê xwe digerin, em parîk nanî xwe digerin. Lingê min şikîne, ewê min şikîne, em pîr in, em heftî salî ne, heştî salî me ez, 83 salî me ez. Em çi digerin? Saeta te xweş û Xwedê ji te razî bê. Yanî Rêdûr ji xwe ez vê dixwazim bidim xuyanîkirin ku bi sedan kes di vê kargehê de dişixulin. Ew jî tê wê wateyê ku bi sedan malbat ji dû vê kargehê êdî dû rizqê xwe dikevin, li vê derkê gepa nanê xwe dixwin. Lê dewleta Tirk a dagirker îro bi taybet kargeha zeytûna kir hedef. Ji xwe niha jî wekî ku di nûçe û raporên ku niha li herêma dagirkirî li Efrînê jî ku çeteyên dewleta Tirk a dagirker bi hezaran a bi milyonan darên zeytûnan hem jê dikin hem zeytûnê wê hem zeyta zeytûnê wê didizin. Yanî bi taybet bi giştî ez dixwazim bêjim ku niha xelkên Amûdê jî li vê derê konê çalakiye vegirtine û li vê derkê jî li dijî êrîşan derdikevin. Helwesta wan jî ew e ku li ku derê êrîş hebe xelkên Amûdê li wê derê ne û wê êdî di wecihê van êrîşan de derkevin rê dûr. Belê. Baş Ehmed, ez diçim Kobanê jî. Îro êrîşên dijwar li dijî Kobanê jî pêk hatin. Bi taybet nexweşxaneya Bizîşkên Bê Sînor ku girêdayî Heyva Sor a Kurd e. Nêvîn êvara te baş be. Îro çi êrîş li ba we çêbûne? Rewşa dawî ya Kobanê çi ye? Belê êvara te û temaşevanan baştir be jî. Ji xwe dewleta Tirkiye ya dagirker ji pêncê cotmehê ve êrîşên dijwar ser Bakur û Rojhilatên Sûrî kir. Çi aliyê em bê saziyên xizmetguzarî, çi aliyên cihê kerevê, cihê stasyonên em bê cihê xazê yanî bi giştî Binesaziyên herêmê, çavkaniyên jiyanî ê ku xelkên herêmê debara jiyanên xwe pê dike. Ji xwe ev di roj in jî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî dewleta Tirkiye ya dagirker êrişên xwe didomîne. Ji xwe êrişên domandina êrişên dewleta Tirkiye ya dagirker bajarê Kobanî jî yanî ji dewleta Tirkiye ya dagirker nayê xelaskirin. Êrişên xwe hertim ser bajarê Kobanê jî hê. Ji xwe danê sibê de saet neh û nîvan de dewleta Tirkiye ya dagirker em bên cihê sererastkirina erebeyan cihê tamîrkirina erebeyan saet demjimêr neh û nîvan tam kir hedefa xwe. Di encamê de ziyanên madî çêbûn û di welatiyên ku wê derê de kar dikin, di karkerên ku wê derê de kar kar dikin birîndar bûn û niha jî li nexweşxaneyê tedawî dibin. Tam rewşa wana ne zelal e. Piştî wê demjimêr sisê de Demjimêr neh û nîvan de ta sisê de drona dewleta Tirke ya dagirker ranewestiyaye. Piştî wê demjimêr sisê de dîsa heman cihî lê da û li kargeheke hemwelatiyan ya êm jî kir hedefa xwe dewleta Tirk ya dagirker. Ji xwe em cihê wê kargehê kargeha êm amade bûn jî ku di encamê de ziyan ziyaneke gelekî giran rû da. Ji xwe xwediyê kargehê jî nefret ji dewleta Tirkiye ya dagirker dikir. Ji ber ku xwediyê kargehê debara jiyana xwe ji wê kargehê dikir çavkaniya jiyana wî bû ew kargeh. Ne tenê xwediyê kargehê jî xelkên bajarê Kobanê bi giştî dewleta Tirk ya dagirker nefretan dike ji ber ku dewleta Tirk ya dagirker çavkaniyên jiyanî dike hedefa xwe. Ji bilî wê piştî rûdana cihê kargehê, hedefgirtina kargehê, nexweşxaneya Heyva Sor ya Kurd ku bi navê Miştenûr ev nexweşxane tê naskirin, çar cara kir hedef. Ev nexweşxane jî bi rastî em dikarin bêjin xelkê bajarê Kobanê bi temamî pê sekînî bû berê xwe dida wê nexweşxaneyê ji ber ku dermanên nexweşxaneyê belaş bûn dikete xizmeta gel çi ji zarokan ji kal ji pîr yanî xelkê bajarê Kobanê bi giştî li wê nexweşxaneyê xwe tedawî dikir. Dewleta Tirk çar caran bi dijwarî ev nexweşxane kir hedef. Gelek spas ji bo we hevkarên me di derbarî êrîşan de beşdarî bultana me bûn. Him Serkeft Hisên nûçegihanê me ji Qamişlo, Ehmed Umer nûçegihanê me ji Amûdê û Nêvîn Îbrahîm jî nûçegihana me ji Kobanê derbarê rewşa dawî yan jî êrîşên ku îro pêk hatine beşdarî bultana me bûn. Spas ji bo we.